Roj baş, herzlich willkommen zu eine ganz neue Video. Roj baş. Em ê îro ji we re tatîke wilo xweş çêkin yeke kundiyê sohr. Yanî em ê ne rîçalê çêkin. Em ê tatlîkê jê çêkin. Wir machen heute Honigskürbis, so eine Süßspeise von davon. Süßspeise aus Honigkürbis machen wir Genau, heute. wir machen also ganz, also ganz einfach, ganz lecker Ja. und Zutaten auch so wenig, nur Zucker, nur Zucker. Also nachher okay, gabum am بخنة تبسكاخم بعد لين تشكي طحين أو تينسري أما وكي دي nur kommt nur Zucker drin. Also mehr Also nichts. bleibt Ne? dran bis zum Genau. Ende, bitte. Schaut euch Rega das hoş Video seri an. hatta binil mamay zenen Ja. و دكاون بيجا ام دستيك. شقيقة ولوها تحس اليوم تقولوا كنت يعني أف كندرية الصغرى. Also das ist jetzt ein Honigkürbis. Für die, die es ومزاننا nicht wissen. كندرية سبيد كنا ريتشال أبنابي ريتشال يعني بدي قالك ريتشال يجريجي شيء كنا ما من خوش كندرية صغرى ريتشال كنا فيها. أما يجورا وكان بوتي تاطلي كيف تشيكن أبهالهم قد قتك كريشت كاني. زاني أفعين ungefähr کیلۆکەک و نیو هەیە نیو ژێچێ قاشولە منێ کیلۆکەک also das ist ungefähr eineinhalb Kilo und die Schalen auch man wenn mal regnen auch die halbes Kilo da bleibt nur ein Kilo Kürbis dann. Also dieser Kürbis ist wirklich sehr, sehr hart. Beziehungsweise die Schale. Da müsst ihr wirklich vorsichtig sein. كهيدا دقيقة كي گشتن ها مط نابێژم يعني براستیژی gelekî hişka عجیب hişka حتا em hot kê qet yani Also die gelekî Schale müsst ihr sofort abmachen. ئەمە بڕاستی کوندرێکی gelekî خۆشکە هەمی هالۆ پاقشکن کاشانی وەدم Kerne und alles entfernen. ها هالو قنج ناڤاوی ولۆ vê tiştek pêve û ha ev der jî divê xweşik werne qeşartin divê dera kes pêve nemîne ha ev der divê pêve nemîne zê wê dî jêkim tehle naxwe û ka bêne ser min qemera ez ê di beroşê de çêkim gelek vê tatiyê di firnê de jî çêdikin ema ez ê îro kelênim gelek dikelênin jî vê binê beroşa we biçekî pehn bê dawlo xweşikirûnê kundir وەکەم گوتی فەرق نینە هام کۆم هۆ بخەی فرنێ هام هۆ بکەلێنی ئەمەم خۆشتە زیرۆ بکەلێنم کە هێدە زێ بکێرکا پەتاتا جەڕبێنم Anne o Çinabi. بەلێ بەلێ چێ دبەی دە زێ پشتڕیادی بکێرێ ئەزێ Ich mach erstmal mit Kartoffeln, Schäle. Schäler und danach ja mache ich die grüne, wo die grün ist, mit Messer mache ich weg. Okay. وەکەم گوتی gelekî hişka ev ev kundir me ecêb hişka. Danî serê hineka kevê avna avna kê serê wa rastî himkî hişka. Newekê spiyê spî çikî nermtir e. Hawnd me ama min gotibû kîlokek nû ve bi rastî me zê gişt 800 gram bêhtir jî hemû bûne qaşûn. Yani ji kîlokê hindiktir me kundirê me û ji gorawlo em ê niha meyzênin wê me em ê çi qasî şekir berdine serê. Also an Zutaten haben wir noch eine Zimtstange und ein paar Nelken, ne, falls ihr das. Genau, ich sag Wissen. gleich, was da reinkommt. خوازم نافکای لو خوش حموها هالو جناب وكم قوتي أقاطلي فرني دجي مهو كاري تشيكي لا أف هالو بي بلا نقطي بتشوشك بنها هالو من هاقتي هالو انقفيا بني بتشوشك بنها مولو زاد شلو جاوند بينن مثلا ها هالو خوش بيدا كست جيجيكن تاطلي كهسانية براستي وتام يا في وقت يا دستانيا يعني ها قرا برفيتي الفيدي تام نهال ألمانيا دستانا كيليادين تلفون داخو ها خوي تركي دقو ميتش نقي فارا يعني مقومان ها في دستانها دقو خوش الفيدينها ما تركي هوا تشلوها والفيدي تشلويا شلو أفهالو تمام براستي كندركي جالكي خشكة بينمي رنجيوي و كندرجي الهفدو فرق تكن هناك هنا زود كلن هناك شكلنا وهنا زونا كلن أنا زاني بما في شكلا أما وكم قوتي سري خدا ولو معيار كريه جو ساعتك. Bikelê heta kel tê yê û deh 15 deqa heta nû kel tê yê. Ji deh 15 deqa jî 40 deqa çê bê tev de yanî min wilo kiriye yanî pîlana min saeteka ema dîsa jî min hot meyzênê bê ma keliye nekeliye weke min gotî kundir jî li hevdu ferq dikin zo ich sag esma meine Zutaten so meine Zutaten also zwei Esslöffel Wasser für ungefähr für eine Kilo. Und ich habe eine Zimtstange und drei Stück Nelken. Nelken. Nelken, so. Ev najî hûn zanin ev me navê bi kurmancî vê cenayê bîram. Darçîn. Darçîn hat sax bê. Darikî mî darçînê heye û ev jî sê qerenfîl sê qetin wa jî û weke du kevçiyê xwarinê av du kevçî heme ancix hene du kevçî av. So, Zucker, ja, ganz wichtig. Zwei Glas, die sind also yê klasîk in, ev yê normal yê avê ne. Zwei Wassergläser, Wasserglas, Zucker. Meryem lernt Deutsch. Tamam. Di qedih şekir ji ez ê ximê hûn bînin qedihê normal yê avê ne. Könnt je nachdem wie süß ihr es mögt, ihr könnt Erê û mehr ama oder weke weniger. em gotî ji go hûn gelekî hişêrîn bikin ji do û nîva zêdetir nexinê de. Ji du qedih û nîva ev yek ha lo bi serwer kin. Nebê geleka divexwê diçê. Tamam, tam di qedih çêbûn. So, ez tiştekî dî jî pif noqtakê ji we re bêjim, heta ku wextê we hebe hûn bêjin em ê bi dilê xwe çêkin, hûn şevekî halo bihêlin. Jetzt könnt ihr eigentlich den Kürbis für eine Nacht im Kühlschrank stehen lassen. Genau, hê bêhtir avayê pê dikevê de wî wextî nehewcê hûn avê jî berdine serî. Av çimku pê dikevê. Ema niha wextê min nîne, ez û ich lasse nur halbe Stunde, weil ich hab keine Zeit. Deswegen lasse ich es mal halbe eine Stunde so lang û î de zê nûka li êgir dikim. Ez ê tenê niha nîv saetê wilo hêlim hema got piçikî wilo şeklê wê wilo piçikî wilo berdê xwe berdê bê av û ez ê î de nû li êgir dikim. Weke min gotî go wextê we hebe 4-5 saeta şekir de bihêlin hê bêhtir bi av dikevê. Ha, ach so, ich hab was vergessen. Şekrê tirş. Oh. Şekrê tirş ema weke Das ist Zitronensäure. Das ist Zitronensäure, nur so Eine hema Finger. halo. Hä? Eine Fingerspitze. Genau, ha hema halo daqena weke min gotî nefel şêpê û rengê wê jî lo pê xweş çêdibê şekrê tirş hema weke nîv kevçîkê çay. So, meys em ê vêca kundirê xwe li êgir kin. Hûn bînin ev saeteke em hişt di nav şekir de heta hê şekrê wê hemû nehelehaye jî. Ev jî danem çêkiriye. Bînin danê Das hier ist so eine Weizengetreidesuppe mit Spinat und allem. Tam îro ya dane ji ber min danekî xwe çêkir îro. Tamam te kas tatliya xwe zo. Ez êgir kir. Mey. Pêşîn ha go kel hatiyê ocağa min geşa. Ama go kel hatiyê î de zê kêm kim. Ew ganz wichtig e. Ez ê kêm kim û heta ema qelpaxê jî ez halo tam ha halo nakim. Ez ê ha halo kim. Çikî da buharawê gelekî da bi av nebî. Û weke min gotî ungefähr heta saetekê î de piştî saetekê ez ê ji we re bêjim genaw ka çiqasî kelî û em ê aras ra jî lê meyzêne. So, da muss ungefähr eine Stunde kochen. Erstmal am navê çiye piçka hat, also Hohe Hitze. hohe Hitze Erstmal erstmal, hohe Hitze und paar dann, Minuten und dann muss man sobald es ganz angefangen hat zu kochen, kleine die machen. Hitze runterdrehen. Genau. So zê carekê mey min bînin. Çikî hilde qemera. Ha. Hewa hêdî hêdî mey av buaket û hêdî hêdî em kêm kiriya û dikelin. Danê xwe jî hûn bînin me bi geya û bi simaq çêkir. Carê simaqa welê ewa gir bû, xistine ya lib bû. Xistine nav avê û avayê bi guvaşine nav dan heyat çêkir. Kundirê min hema fast xilas. May min gote we min goyê saetekê dom kê. Hûn dibînin may may min kaka may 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 ji xwe re jê dibê helisiya may. Butterweich. Go hûn bibînin halo hê dob gelek di ser de bê, qelpaxê ji ser hilênin, ezo onê dekil bila ew jî sên minûtin eme ya geş. Ezo hê ştûfê û ya geş piçikî bê qelpax daqeme piçikî wilo ew avayê piçikê hê bibimênê dob tenê. Deh deqa zê halo jî tam saetek çêdibî. Genau eine Stunde îda. Deh deqa halo jî bê qelpax. Mey hûn dibînin dobayê genau dob ma tenê tiştekî dî tê de nema. Ha hûn dibînin. Jetzt könnt ihr die eigentlich schon Genau eine Stunde gekocht, saetekê genau kelî. Em ê niha vê cevê darçîna xwe ji nav hilên mey û dibînin tenê dob ma mey mey nêzîk ke ya dî. Tenê dob ma ha halo hûn dibînin rengê ji çi xweşik e nefelişî. Oh, wenn ihr das riechen könntet, ne? Erê bêhnayê bi rastî ji ber vê qerenfîlê wa gelekî bêhna xweş çêbû û weke min gotî min du qedeh şekir xistine nav da. Ev ji ber ku hindik bû weke hema bêje kîlokek kundir bû. Û heta vê ce sar bê, das muss genau daqen em servîs bikin vê genau kalt bê. So me ocaxa xwe nemirandiye. Tamam ok. So tatliyan xilas belkî hûn behwer nakin ema tam deqa wê de min mirandiye. Das genau ist gut geworden. Beroşa min kûr e hûn xweşik tam ne belkî hûn nabînin ema mey doba wê a hemû tiştê wê tam tişka xwe de ya yanî cihê xwe de ya û nefelişî mey çima gomûlo çend li bê şekirê şekirê tirş jî berdane navê nefelişî ez ê niha ji we re tepsika xwe jî hazir kim bê miho vê ce çil ser dike ya muhîm ev der e. Tamam. Tabi ya muhîm ev e jî wexta nefelişê jî ho xweşik bixê tepsika xwe de mey hê wilo qetê sihêna. Deqekê ez bixime tepsika xwe de. Dobayê jî biçekî ser kim. Mey. Heyat çêbû. Bi rastî jî tatlîke gelekî sivik û xweş e. Tiştekî ez neecibênim e nabêjime we çêkin. Ev du car ez vê tatliyê çêdikim. Gelekî xweş e ji ber lo ez dixwazim hûn jî biceribênin. Tam niha distana ev tatlî halo têne xwarin. Tabî kê bi tihînê xweş e halo. Yê nexwazê Qaymaqê jî, tihînê jî lê nake wê ji xwe re halo bê. Ê bixwazê ama orjînala wê halo a ez ê wilo çêkim. Ev ev qaymaq a. Yanî weke tûk a. Ez ê ha halo. Serkim çikî wilo di buzdolabî da çikî hişk bûya. Deqekê tihîn. Tihîn. Ev tatlî bi tihînê meşhûr e. Ha halo. Tamam û ya ya en muhîm jî deqekê ha piçikek şekir. Tamam. Deqekê ez dixwazim ku genaw wîzê min jî wî wîzê min çê nebûne wela. Tamam. Bas. Ha, tam çê. Tamam. Û gwîz. Also das sind jetzt Walnüsse. Mhm. Können auch Haselnüsse oder Ach Nüsse so, eurer Wahl. das war Mascarpone und das war Tahin, Ja, also Sesam, nicht Sesam. Paste, Ja, Paste. Sesampaste, genau. Tahin, also. Genau, und Mascarpone und Walnüsse. Aha, und Bienen. Tatliya me halo çêbû. Beroşa min jî halo. Wek em gotî hûn halo sade jî karin ji bixine tepsika xwe de. Ama halo ya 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 meqbûl e, ya xweş çêdibê. Bi rastî halo hûn jî bi cerbên vê tatliyê gelekî sivik a û min xwest ku ez îro ji we re çêkim hûn jî çêkin ji xwe re li berê. Hesaniya û çêkirina wê ya min saetekê dom kir. Ema hûn tabî meyzênin hemû kundir jî wek em gotî ne weke hev in. Hinek beroş bîle le ferq dikin wellah. Beroşin jê tenik in, hinek stûr in, zû dikelin, hinek zû nakelênin. Ji ber wilo hemû yanî piçikî jî divê çavê miho lê bê, miho meyzênê gora wilo. Û inşallah ev tatliya min dilê we çêbûbê. Macht danach, es ist ganz einfach. Schickt ihr auch Bilder bei Instagram, markiert sie von mir aus. Erê wela û weke min gotî li vîdeoyê me meyzên bi xêra xwe me like bikin. Ez vê hefteyê piçikî rehetsiz bûm çûme qistexanê ema elhemdullah tiştek nebû û min îro xwest ez vê tatliya sivik ji we re çêkim. Tatlîke min a kêksê ya êva her du roja me taqîb bikin meyzênin îşallah ew jî bi dilê we çêbibê û heta careke dî bi xatirê we emanetê Xwedê bin û tiştine ku hûn bixwazin ez çêkim hûn karin ji min re yas bikin. Schreibt ihr unter die Kommentare, was für Rezeptvorschläge ihr habt. Weiterhin, Genau. auch bei Instagram. Wenn ihr Wünsche Ja, habt folgt ihr bei oder so, Instagram. schreibt mir auch und ich lese gerne eure Kommentare. Also vielen Dank, herzlichen Dank für eure ganz schöne Kommentare. Gelek spas ji bo nawa mesajê we bi Xwedê zê ku yeko dixwînim û em dîsa silavê xwe yê germ ji we hemû re dişiyênin û heta careke dî bi xatirê we emanetê Xwedê bin û çêkin vê tatliyê. Bay bay.